Ey miletê hazir vî mehkemeyê de em edaletê ji we dipirsin û em rastiyê ji we dixwazin. Di derheqê vî kesî de em cezayê pêwîst yê edaletê ji we dixwazin. Rapora sûcdar bixwînin. Di nava rûpelên dîrokê de çîrok û efsaneyên jinên xwedavend hene. Jina ku di nava civaka mirovahiyê de pêşengtî kiriye. Berhemên dîrok û jiyanê afirandiye ya ku bi xwezayê re hevaltî kiriye. Di avakirina jiyanekî komînal û wekhev de rêvebertî kiriye. Ew jina xweliqkar, aqil û pêşengtiya civakê bi wan hestên xwe yên paqij di nava hemû civakê de bi hezkirinekî mezin bi awazên jiyanê yê zelal re yekîtiyekî zindîbûyînê ava kiriye û mirovayî jî bi xwe re ronî kiriye. Lê belê ji bona xasûktî û qurnastiya zilamê destladar û sîstema wê ya baviksalarî bi rêbazên cûr be cûr hîlebazî, dizî û xapandin kiriye û ji beriya 5000 sal jin kole kiriye. Berhemên jinê diziye, çanda wê talan kiriye, jiyana wê xira kiriye. Jin pir caran hewl da û tekoşîn kir, lê belê zilam dagirkerî, komkujî, dîrokê jin û civak bindest kiriye. Zîncîrên yên koletiyê li ser jinê ferz kiriye, bi her awayî zilm û zor meşandiye. Ji 5000 sal berê heta roja îro mînakên jinên ku nûnertiya azadiyê dikin hene û tekoşîn kirine û hîn jî tekoşîna xwe gihandina azadiyê dikin. Roj diraviya te ye. Hûn çi diaxivin? Hûn kî sûcdar dibînin? Hûn behsê kijan dîrokê dikirin? Manayê ku vê jiyana ava kirî ez bûm. Ez im zilam im. Yê ku şaristanî ava kirî ez jî ez im. Hûn behsê kijan jinê dikirin? Ew jina ku ji parsiyê min ê xerab çêbû hûn behsê dikirin. Tu çi dibêjî? Tu behsê çi afirandinê li vir dike? Ez im dayika xwedavend Îştar. Ez im yê ku bi hezaran salan bi kêfxweşiyeke û hezkirineke bê dawî min vê axa pîroz hemêz kir. Min bi xwezayê re hevaltî kir. Li mixabin te çi kir? Te ewqas nirxên pîroz ê ewqas salan te binpê kir. Te civakê di tarîtiyê de hişt. Bêje tu behsê çi avabûnê dike li vir? Tu behsê çi edaletê dike? Zaten ê ku edaletsiztî pêş xistiye di dîrokê de di şexsê te de bû. Min bê tereddût ew berhemiyên pîroz min pîroz kir, min bi civaka xwe re parve kir. Min bi tîrêjên navê destê xwe da civakê, xwezayê û gerdûnê. Çavê te tehemûl nekir, hesûdî dilê te xwar. Te bi planên xwe yê qirêj, bi hevkarên xwe re, te bi aqilê ciwanan leyîst. Wê baş bizanibe ku tu ti carî jî bi ser nakeve, ey zilamê xasûk. Berhemên ewqas pîroz te hemî kir mala xwe, te civak jê mehrûm hişt. Ez giriyam civak min ra giriya, ez giriyam mirovahî min ra giriya. Ez zilamê bêbext baş zanime ku jina xwedavend wê ti carî serî netewîne, wê dîrok jî ti carî te efû neke, wê baş bizanibe. Zaten jina mîna wekî te nebû mirov. Min çiqa dixwest bixima mirov ew te nebû mirov û ji ber kêmasiya min bû. Te hatî min re behsê dîrokê dike, behsê kijan dîrokê dike. Manayê ku vê şaristaniyê ava kiriye ez bûm. Ez bûm. Şahîdê min jî hene. Defterê min ê 5000 sal jî heye. Ev defter şahîdê me. Ka bila efkarê min werin. Werin hemû werin. Behsî min ra jinê dike. Jinê çi kar kiriye? Zaten hemû jin hezara jin jî têne ber lingê min. Tu ne pêwîst î. Jina ku min ava kirî, jina ku sitar ya ku xizmetê mêrê xwe dike û zaroka jê re mezin dike. A ev jina xweşik ya delal e. Tu behsa çi sitarê dike? Ev sitara ku te dayî min, bi sedan sala ye te ez dikirim tarîtiyê de bi vê sitarê. Ez vê sitara te naxwazim, ez koletiyê naxwazim, ez azadiya xwe dixwazim êdî. Ma vê pîr hebokê mêjî te jî lîstiye. Hey jina kole! Zate tu ji me re ne gerek î. Ma me û hemû dewlet min ava kiriye, ez im, ez zilam im. Vê pîr hebûka Xwedê tiştekî nizane û diaxife ye. Ma min min vê ziman da te. Kî ziman da te? Ma ne ez bûm. Vê jiyan ji te re ava kir, min dewlet ji te re ava kir. Tu min re behsî çi dike ye? Koletiyê. Zate tu ji min re nekerekî hezaran jinan têne ber lingê min. Min jina model ava kiriye. Behsa çi modernê dikî? Çi pêşketin? Çi avabûyî? Hatî behsa çi dikî? Ez behsê weke te dikim. Tu pêşketin, modernîbûyîn pêk bînî. Bi dewleta xwe, bi sîstema ku te daye avakirin tu wê pêşketin dibînî. Ger ku ji bo te pêşketine tu pir şaş î, bibûyîne. Pêşketin, pêşketin nebe. Desthilatdariya ku te daye avakirin. Civaka ku te kole kirî. Zor û zehmetî ku te pê dayî kişandin ew ne pêşketin e. Ew ji derveyî koletiyê ne tiştekî din e. Ger ku tu ji bîr bikî, ti car em ji bîr nakin. Ger ku tu ji bîr bikî, ev dîrok ji bîr nake. Êşa ku te bi jinê dayî kişandin ti car nayê ji bîr kirin. Agirê heştê Adarê em ji bîr nakin. Agirê ku te bedena wan jina xistî em ji bîr nakin. Ji ber ku jinê tenê mafê xwe xwest. Mafê xwe yê xwezayî xwest. Lê te çi kir? Te agir bi bedena wan xist. Lê divê pir baş bizanibe. Agirê heştê Adarê te pê xist. Lê ku vî agirî geş bike em in. Û em ê vî agirê bizîvirînin agirê azadiya jinê. Ev ê her tim wisa be. Û dîrok wê şahidiya vê tiştê bike. Tenê ez nînim. Bi hezaran jinê ku li kêleka min azadiya min hene. Zaten yê ku te tirsandiye û tirsa te herî mezin hêz û îradeyê jînê bû. Wê baş bizanime zilamê xasûk. Wê tu car jine serê netewîne. Wê agirê heştê Adarê jî di hundirê her jinekê de jiyan dike û wê geş bibe. Wê baş bizane tu tu car bi ser neketî. Tu li hember vê dîrokê sûcdar î. Em ê vir û şûnde bi giştî jin bibin yek dest. Em hê hember te serî hildin. Em êdî koletiya ku te ji me re hiştî em êdî qebûl nakin. Em ê êdî bi yek destî em ê azadiya xwe bixwazin. Vê jî pir baş bizanbe. Yê ku îro em kirina xwedî hêz, em kirina xwedî îrade û dihêle ku li vê derê li pêşiya her kesî em azadiya xwe bixwazin, ne tu yî, ne sîstema te yî desthilatdar e. Yê ku li vê derê em kirina xwedî hêz, Ronahiya felsefeya Rêber Apo ye. Di nava vê dinyayê de, di nava gerdûnê de yek însan, tenê yek însan yê ku ji civakê re, ji gerdûnê re ronahî nîşan da, yê ku rastî derxiste holê, yê ku heqîqeta ku di nava dîrokê de veşartî mabû derxist. Yek kes ew jî Rêber Apo. Zaten ya ku desthilatdarê me hejandibû Rêber Apo bû. Ey dadgerên biromet, we dîroka veşartî we dît. Em derheqê vî kesî de cezayê. Kurdistanê de bi saya felsefeya Rêber Apo jin hatiye azadkirin, civak, jin û tevahî dinya hatiye rûnehînkirin. Ew jî bi felsefeya Rêber Apo bû. Anha biryarek hatiye dayîn, biryarek ku zemê destxetir vê civakê de tevahî cîhanê de were rûnehînkirin. Vê jî pir baş bizanbe. Em ê her tim vê bêjin.